Ew wêneyê ku li Helebcê bûye sembol wexta zilamekî dan emre bi cilên xwe yê kurdî zarokê xwe hembêz kiriye û ketiye serê û can ji dest da ji ber kêmiya baranê. Xwediyê vî va li vê derê ye birêz Sasan Mueyedî. Sasan tu xêra tê ez xwazim pirs bikim tu çawa gihiştiye bajarê Kobanê? ترجمه نشد خب من که همه اول کوبانی که شروع شده بود. Bêjî ku dema li Kobanê şer dest pê kir min jî mixabin ez destpêkê nema karîm biçim wir. Çunkî rê digirtî bûn. Wextî ku min pêşangeheke nêvdewletî hebû ji min re gotin Televîzyona Rûdawê ji min re got ku em dikarîn bo te tiştekî bikin. Ez jî çûm wir. Gelekî dijwar bû. Çi zehmetî hebû? Çûn û hatina wê, dîtina wê rê Kobanî de 15 sal bû ku min çi şer nedîtibûn û ew wêranî dema min dîtin. Min ew ê ku şer aware û ew ê dîtin. Min hewlên xwe dan ku tiştek min li ser wan hebî û min têkiliyên hebûn. Kek Sasan te jiyana li Kobanê çawa dît piştî derketina DAIŞ'ê? Mîgê zindîgî uncaro çitor dîtî? Kobanê Belê. خیلی چیزا دیدم خیلی برام جالب بود خیلی چیزا جالب بود. Belê ew tiştên wir gelekî ciwan bûn ji min re. Bo min tiştekî normal bû. Min gelek car ev tişt dîtibûn. Û ew ew zarokên dibistanan min dîtibûn ku li ser sinûran ketibûn. Ku 700 zaro di dibistanan de bûn. Mamostayên ku xwe jî ji Kobanî bûn ew mamosta. Dersên han digotin ku wêran kiribûn gelek cihên cihên guleyan bûn. Ew gelek bû min cihekî ez pê daxwar bûm. Ew kesê ku 13 14 sala li wir mîna mamosta kirin jiyan di merceka weta de dest pê kiribû. Min hewl dan jiyana di wê sexayê de wêne bikim. Esasen tu cara yekê wextê kîmyayê li Helebceyê dan cara yekê cenabê te gihayî wê derê te sûretên wan girtin sûretên gelekî balkêş û binavbang û tu çûyî Kobanê jî îsal. Cudahiya navbera Helebce û Kobanê çi bûye li cem te? Ferqê beynê Kobanê ve Helebce? Helebçe koştarê yek lehze bû. Kuştina Helebceyê di pênc deqîqeyê de rû da. Bombarana kîmyayî 5000 kes û zêdetir jî birîndar bûn. Xelkê Kobanê şer kir, berevanî ji xwe kir. Belê her du jî di telh bûn lê her du hatine bombarankirin û gelê wê jî yê her duwan derbider bûn, gelek jî hatine kuştin. Min hemî jî wêne kirine. Belê li Kobanê xelkê nereviya û berevanî kir. Belê mixabin ez li wê re nebûm, min hez kir li wir bim. Cihê wesfê niye ew bêjin kolanên wî dimî. Ew tiştê ku ji bo min gelekî cihê heybetê bû. Gelê Kobanê wext min nema dikarî ez bikem girî li ser ew wêraniyên ku Wesfê û tu çawa wesfê gelê Kurd dikey piştî dîtina Helebcê û Kobanê? Wesfê te ji bo Kurdan? Kurd nîsam. Xwe xeylî fek meran Kurd em. Ez ne Kurd im, di gelek wesa hizir dikin ku ez Kurd im. Belê ez salan me di gel Kurdan kar dikim. Serdeştam kar kerd. Min li Serdeştê karê kiriye, li Serdeşta Îranê. Dema ku bombarana kîmyayî li wir pêk hat. Gelek xelkê Helebce ketibûne wir. Kobanî jî Kurd bûn. Wextî ji min re gotin ku ku metirsîn li ser wê hene lê min pêşwazî ji wê yekê kir. Ez razî bûm û ez hatim. Tecrübe dîdane Ser ezmûna gelê wir vegeriyana wan û gene vezgeriyan malên xwe. Xelk ku gihiştine malên xwe ev e cihê kêfxweşiyê bû. Birêz Sasan Mayedî. Wênegirê navdeng nava gelê Kurd û dinyayê jî de gelek spas bo te ku tu li stûdya me amade bûyî li Rûdawê. Gelek bi xêr hatî. Gelek spas. Ez daxwaza serketinê bo we hemû dikim.